پنج ترمه 10 اکتیویستن مافن مروان ل استانبول د کومبونه کې د هاتیبون بنچاف کردن او د ناواندا ریوبرار لیبورنا ناونتوی ترکیه جهبو دادگاه ترکیه بریارا گرتنا 6 کسن جوادان او اف بریار د سرانسر جهان ده بو صدما گلک عاجز بونه دادگاه ترکیه بریارا گرتنا 6 اکتیویستن مافن مرواندا او د ناواندا ریوبر لیبورنا ناونتوی ترکیه ایدیل اثر جهه اندرو گاردنر د بیجه اف روجن هک گلک دارینه It's a threat against all of us. Ev gef li ser her kesî heye. Ev nebtenê ji bo kesên hat negirtin. Ji bo mafên mirovan ev rojên he rojên gelek tarî ne. Biryara girtina van kesan nîşan dide kanê mafê mirovan çawan têbin pêkirin. Ev biryarek siyasiye û çi ewlekariya parastina me jî tune ye. Hevalên me bi têkiliyên bi grupek neyasayî ra tê tawanbar kirin. Lê navê vê grupê jî ne diyar ew û rêz li mafên mirovan jî nayê girtin. Pence ve tirmehe li İstanbul'e li Büyükada 10 aktivistin mafên mirovan di civînekê de hatibûn binçav kirin. Dadgeha Tirkiye biryara girtina 6 kesin jivan da û biryara berdana 4 kesan jî da. Lê belê ev 4 kesin he nikarin biçin dervê Tirkiye. Parlamenterê CHP Sezgin Tanrıkurucu nerine xwe di derbarê vê bûyerê de par vekir û ev biryar şermezar kir. Yani adliye ortamı دادوریya Tirkiye ji rastî û rewayîbûnê dûr e û ev biryare vê nîşan dide. Em hîvî dikin dadgehên Tirkiye biryarên ne dijî mafê mirovan bidet. Dadgeh dibêjitin ev kesên hatîne girtin ji ber piştgiriya gropekan neyasayî bû û navê vê grupê nê aşkira ye. Hikûmeta Almanya ji nerazîbûna xwe ya hembere girtina van kesan de ragihand. û wada zanî ku kesekî hatî girtin hemalatiya Almanyaya. Und wir sind der festen Überzeugung, Em gelek baş dizanin ku biryara girtina van kesan neheqiye. Em wek hikûmeta Almanya vê biryare şermezar dikin. Mixabin mirovên bê sunc hatine girtin. Biryara girtina van kesan gellik dera bû sedema kombina û mirovên piştgirî didin saziyên mafên mirovan kombin û ev biryar şermezar kirin. Li aliyên din Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî piştgiriya biryara dadgeha Tirkiye'da. Bu söyledikleriniz Gelo ev kesên gon behsa wan dikin li İstanbulê li Büyükada ji bo çi kom bibûne ew kesên li wê de hatine girtin ji bo civînekê mîna berdewamiya derbeya leşkerî ye. Ve demek gelek derece rewşa awarte li Tirkiye berdewam e û di vî demî de gelek maf hatine bin pêxistin. Bi taybetî piştî darbeya leşkerî operasyonên berfireh dest pê kir û di vî demî de bi hezaran kes hatine binçavkirin û girtin. Gelek pisporên siyasî dibêjin hikûmeta Tirkiye darbeya leşkerî wek hêcetek kartîne. Da ku zordestiya li ser opozisyonê, grûbên Kêmanî û mafên mirova zîde bike.